Roj baş. Dîsa bi xelekek nû ji xelekên helbestê Melayê Cizîrî, xeleka şeşa, Mele dibêje, Mehbûbe bi dil bit, bi efraz çi hacet, Enqa bi xwe bêtin firo û perwaz çi hacet. Ne dûr e hebîbê me, çi firyad û fîxan kin, Wê guh li demîrê dilê awaz çi hacet. Go suxte murada xwe ji min teleb ke îro. Min go ji Kerîm teleb û daxwaz çi hacet. Min nale refîq im, xem û tehlînî musahib, firyad enîsê min e demsaz çi hacet. Dildan û newaziş çi ne duşnam, bes in min pir derd û cefa, hurmet û îcaz çi hacet. Suhbet bi mey û çengê hebîbî me bivêtin, firyad û fîxan min ne bes saz çi hacet. Razîn me çi hacet û go xemazî bizanin, eşkîn me bes in dîdeh xemaz çi hacet. Her lehze çi hacet go bi nazan bikuje min, cana ji xwe qurbanî te me naz çi hacet. Ta çend bi hicra xwe tu min tecribe bînî, zêrê ji xwe xalis me hek û gaz çi hacet. Hacet nîye cana yeda beyda bi diranîn inkar di dîn de nebit îcaz çi hacet. Esrarê ezel dê da ebed bêne zuhûrê encam ser encam ji axazî çi hacet ger lu'lu'ê mensûr ji nezmê tu dixwazî wer şi'rê melle bîn te bi Şîraz çi hacet. Ev helbestek ji helbestên Melayê Cizîrî ana mêbên li ser wata gotina û şîrovekirinê. Her duyê pêşîn dibêje çin, Mehbûbe bi dil bit bi efraz çi hacet, Enqa bi xwe bêtin firo û perwaz çi hacet. Ne dûr e hebîbê me çi firyad û fîxan kin, Wê guh li demîra dil e awaz çi hacet. Gava dibê bi dil bit, di dil de yan. Efraz, wateya wê hilkişandin ra jor, hilkişandin heta jor, bi alî jor di yanî. Enqa teyrikek efsane yê yanî teyrikek ustûrî yê. Bêtin werin. Firo firandin e. Perwaz ew jî firandin e bi zimanê farisî. Firyad, hawar û bangkirin. Fîxan çi yê? Gazî yê. Ana wata wan dibê çi? Heger yar nêzîk be û li ber çavan be wê çi pêdivî, pêdivî hacet e, wê çi pêdivî hebe go em berê xwe bi ezmanan vekin û gazinan bikin. Û heger teyrê enqa di dest de be, enqa li ser yara xwe dibêje wek teyrê enqayê, wê wilo teşbîh dike, teyrê enqa di dest de be wê çi pêdivî, hacet, hebe go em bifirrin li dû wê û li pey wê. Yara min ne dûr e, îja çima em ê dengê xwe bilind bikin û hawarê bikin ji bo ku bê. Ji ber ku hawar ji kesên dûr tê kirin û yar nêzîk e û nas dike çi di dil û demîrê mi de yî yan bextê mi de yî. Ya siya û çara dibêje çi? Go suxte murada xwe ji min teleb ke îro. Min go ji Kerîm teleb û daxwaz çi hacet? Min nale refîqin xem û tehlînî musahib firyad enîsê min e demsaz çi hacet. Gava dibê go suxte yanî got suxte kawer bêje daxwaza xwe. Suxte şagirt e. Hûn zanin şagirt erebî dibên tilmîz ya talib. Daxwaz ji xwe taleb e. Nale li ser nalîn dibêje. Tehlîne tehl, tal. Demsaz xemrevînî ye. Îja wata wan dibê çi? Yarê ji min re got, Şagirt, daxwaza xwe îro ji min bixwaze û ez ê bi cî bînim. Min jê re got, Ma çi pêdivî û hacet ji xwestinê re heye û tu çavfireh e û comerd e û tu didi bêyî go, tu didi bêyî go. Û tê didê bêyî go. yek bixwazim. Xem û nehêsanî para min e û fîxan, gazin, ew hevalê min in îja çi pêdivî, hacet yanî, çi pêdiviya min ji hevalekî din heye. Ya pênc û şişa dibên çi? Dibê dildan û newaziş çi ne dûşnam besin min pir perde pir derd û cefa. Hurmet û îcaz çi hacet? Suhbet bi mey û çengê, çengê, hebîbê me bivêtin, firyad û fîxan min e bes saz çi hacet? Dildan yanî dilê xwe da. Newaziş xweşkirin e. Duşnam xeber û sixêf in. Îzaz rûmet e. Çeng ser tembûrê dibêje. Çeng, tembûr û saz. Bivêtin, bixwazin. Îca wate dibê çi? Çi hûde, hûde fêde yanî. Çi hûde û fêda rêzgirtinê, rêzgirtina yarê ji min re heye. Gava ez hîn bûme li ser xeber û sixêfan û êşan. Wilo gerek yarê gelek rêzgirtinê nede min, yanî îhtîramê nede min. Heger ya yarê doza min kir ji bo rûniştinek meyê û saz tê de hebe, wê gavê gazin û hawara min bes e, ne gerekî sazê ye û tu pêdivî û hacet ji sazê re tune ye. Ya heft û heşta dibê çi? Razîn me çi hacet û go xemazî bizanin, eşkîn me besin dîdeh xemaz çi hacet. Her lehze çi hacet go bi nazan bikuje min, cana ji xwe qurbanî te me naz çi hacet. Razîn gotina veşartiye. Xemaz kesên ji bo gelaciyê çavan didin. Eşkîn hêsrên çavan e. Nazan yanî yara nazik. Cana hûn jî zan can rih e. Wateya wan dibê çi? Ne gerek e ku gelac hezkirin û gotinên me derxin. Ji ber ku hêsirên çavên me her tiştî xuya dikin. Çi gerek e ku her gavê tu min bikuje, ji ber ku ez herdem kuştî me, kuştiyê te me. Ne gerek e bi delaliya xwe tu min bikuje, ez bi xwe kuştiyê te me. Ya nehu diha dibê çi? Ta çend bi hicra xwe tu min tecribe bînî, zêrê ji xwe xalis mehek û gaz ne hacet. Hacet niye cana yedê beyda bi diranîn, inkar di dîn de nebit, icaz çi hacet. Ta çend, ta kengî tecribe bînî yan tu min tecribe bike, mehek çi ye? Kevirê go zêr pê tê firkandin ji bo ginas bê naskirin gi zêr yan ne zêr e. Gaz ew jî wek pensakî ye ji bo çîroka zêr e, hesin pê tê girtin. Hesin pê tê girtin û wî saz dikin, rast dikin. Yan çi ji yara xwe re dibêje? Dibê ka keng ta kengî tê min biceribîne. Ji ber ku zêrê durist ne gerek e tu wî deyne ser mehekê. Ra tu nas bike ku zêrê durist e. Tu gerek tune ye, tu gerekbûn tune ye ku tu destê xwe yî gewr derxe wek Mûsa pêxember ra em baweriyê pê bikin. Ji ber ku yek dîn inkar neke, ji xwe çi gerekbûn û çi hacet ji îcazê re ye. Yanî îcazî ne gerek e. Bi xwe ez ji te hez dikim, ne gerek e tu destê xwe derxe, ra tu nas bike, tu îcazekê rê min bide. A 11 û 12 dibê çi? Esrarê ezel dê da ebed bêne zuhûrê. Encam ser encam ji axazî çi hacet. Ger lu'lu'ê menthûr ji nezmê tu dixwazî. Were şi'rê mele bibîn te bi Şîraz çi hacet. Encam yanî di dawiyê de. Axaz ji mêj de, ji zû de. Van her du hevoka de, di van her du beyta de dibê çi? Tiştê veşartî paşî yanî di pêşerojê de wê xuya bibin. Îja mero ji destpêkê de li tiştê xeyb û veşartî bigere û zû bike ew ne baş e û ser êşandin jê çêdibe. Erê yarê, heger tu li helbestên bi dûzan û durist digere, were helbestên min bixwîne. Ma çi gerek heye bi şi'rê Şîrazê li welatê Faris û mebest helbestên Hafiz Şîrazî ji ber ku Hafiz Şîrazî ew jî ji helbestvanê mutesewif bû. Îca em karin dîsa yek car bixwînin we wate hemû nas kir û hûn li ber ketin. Dibêje Mehbûbe bi dil bit bi efraz çi hacet Enqa bi xwe bêtin firo û perwaz çi hacet Ne dûr e hebîbê me çi firyad û fîxan kin Wê guh li demîra dil e awaz çi hacet Go suxte murada xwe ji min teleb ke îro Min go ji Kerîm teleb û daxwaz çi hacet Min nale refîq in xem û tehlîne musahib Firyad enîsê min e demsaz çi hacet Dildan û newaziş çi ne duşnam bes in min Pir derd û cefa hurmet û îcaz çi hacet Sohbet bi mey û çengê hebîbî me bivêtin Firyad û fîxan min nebe saz çi hacet Razîn me çi hacet go xemazî bizanin Eşkîn me bes in dîdeh û xemaz çi hacet Her lehze çi hacet go bi nazin bi kuje min Cana ji xwe qurbanî te me naz çi hacet Ta çend bi hicra xwe tu min tecribe bînî Zêrê ji xwe xalis mehek û gaz çi hacet Hacet niye cana yedê beyda bi diranîn Inkar di dîn nebit icaz çi hacet Esrarê ezel dê da ebed bêne zuhûrê Encam ser encam ji axazî çi hacet Ger lu'lu'ê mensûr ji nezmê tu dixwazî Wer şi'rê me lebîn te bi Şîraz çi hacet. Em giyan dawiya xelekê û spas ji we re.